دربارê daxuyaniya çekdarên YPG li ser vekşandina wan ji bajarê min bicê. Di gotareka xwe de, Sernivîserê Rojnameya Kurdistan, Neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê, Omer Koçerî, wek şirova û xwendinekê ji daxuyaniyê re, got ku daxuyaniya çekdarên YPG divê demê de bi taybet nedûr bû. Ûşkestin û vekşandina çekdarên PD berçav û xuyanî bû. Piştî ku zelal bû, Tirkiya peywendiyên xwe li gel Rûsya û Amerîka jî li gel Tirkiya borê xistineke biçûk û dektator beramberî miletê Kurd têk nabe. û ev yek li ser welatên cîhanî û nexşeriya deverê ve nabûr e. û ji birî vê sînaryoyê kesên baweriyeke din li ban wan hebe ew pêkenîneke xelk xwe pê razî dike. Koçerî derbarê daxuyaniya vekşandina PD ji min bicê serbar kir. Daxuyaniya PD behsa îstratîjiya giştî ya YPG dijî terorê dike. Ya rast ew e ku çekdarên YPG tu îstratîjiya wan tune ye. Herdem hêzeke amade li ser daxwazan bûn. Bê ku tu parastineke zegonî û diplomatîk ji wan re hebe û hemî welatên ku kar û hin danûstandin yan jî alîkarî li gel van çekdaran kirin, tu bilgeheke fermî bi wan re îmza nekirin. Koçerî şirove kir û got ku ji zimanê ku ev daxuyanî pê diaxife tê xuyanî ku çendî xwîna zêdetir ji 3000 şehîd di bazarên azadkirinê ya bi derawan arzan e. Ku dibêjin me zîrektirîn şervan bo azadkirina min bijê pêşkêş kiriye û tab drûstkirina vê nûçeyê jî dereweke diyar heye. û ev daxuyanî bi daxuyaniya şikestinê binav kir. Serbarî ku PD di daxuyaniyê de dibêje. Alavên ragihandinê bi giştî û di nav wan de yên cîhanî di dema vekşandinê de amade bibûn. Lê ev yek derewe û ya rast ew e ku tu ragihandina cîhanî nebû ji bilî ragihandina PD. Dema em daxuyaniyê dixwînin, mirov raman dibe ku rawêjkarên YPG fermandeyên bi pileyên kolînol û generalin ji bilindtirîn kulîjeyên leşkeriyên Amerîkî û Brîtanî derçûne. Lê ya rast ew e ku ew rawêjkar derçûyên şikeftên Qendîlê ne û ne zêdetir. Sernivîserê Rojnameya Kurdistan Omer Koçerî amaje kir. Ya ku tê tekezkirin ew e ku hemî qurbanî wisa beşek ji van gotinên bêfêde û serûber bûn. û eger hebûna wan di nava civaka erebên min bicê û pêkhateyên din de hebe, ev hêz bi vî rengê şikestî ji min bicê venedkişiya. Koçerî di dawiya gotara xwe de got ku ji mafê her Kurdekiye îro bipirse çima PD ji Efrînê bêşer xwe venekşand mîna min bicê. Pirs ji PD jî tê kirin çima we xwîna ciwanên Efrînê mal û milkên welatiya arzan kir û di dawiyê de win vekşiyan. Ango we li ser soza şerên cada û sikakan ku tu caran nematê ev yek kir. Herwiha tu caran daholên vî şerî lê naxin. Mezin li hev hatin û cihê we di nav mezinan de tune ye.